Belê temaşevan hêja ji bo gotûbêjîkirin û ronahîxistineke bêhtir li ser komkujiyê ez ê berê xwe bidime cem Doktor Ehmed Şewqî akademînasê Kurd û li gel çala Doktor ez ê ji cem te dest pê bikim. Ev komkujiya ku derheqê malbata Şêx Henan de hatî encamdan beriya heşt salan ku destpêka wergirtina desthilatê bû ya PYD'ê ji rejêma Esed. Encamdana komkujiyên bi vî rengî ku çend komkujiyek li Efrînê jî ji bilî wê hatine encamdan û herwiha li navçeyên din li Kobanê, li Amûdê. Mebest jê çi bû ango destpêka wê desthilatê bi encamdana komkujiyan dixwest çi siyaset, çi nameyekê bigihîne gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê? Berî her tiştî silav û rêz ji hemû temaşevanên Arkê re û ji te re jî û ji mîvanên her du mîvanên te re jî. Bi rastî ev komkujiya yanî nameyek bû pir kûr rejîma El Beas û derdorê rejîma El Beas di riya PYD'ê re û çekdarê PYD'ê re xwe ji Kurda re bi rê bike. Ku Kurd tevlî ev şoreşa rûmetê û guhertinên li Sûrê nebin. Berî ev komkujî dest pê bike rêkeftinek îstixbaratî navbera desthilatiya Sûrê û pkk hate morkirin. Her du aliyê îmzekirina vê rêkeftinê yek jê Mûrat Qereyalan bû, endamê Konseya Giştî ya Rêvebiriya pkk, ya aliyê din jî Serokê Îstixbaratê Sûrê wê gavê ku piştre hat kuştin Asif Şewket bû. Ev jî yek divê were gotin neyê veşartin. Komkujî rojeke weke hîro dihat kirin berî heyş sala wek te gotî bi rengekî pir hovane û ti carî jî ne kultur û ne jî çanda kurda di dirêjiya pir salan de herî kurd çiqas bi hev re ketin şer jî bi va rengî kuştin nekirin û bi tirmên kuştiyan nelîstin. Komkujî çima yanê li hemberî malbata Şêxanan dû jî hev jî hevpir jî dibê were kirin. Ji ber ku rejîmê xwe amade dikir dema komkujî hatî kirin sazgehên ewlekariyê bi hemû rengên xwe hîn di Efrînê bûn. Karek li Efrînê dihat kirin û li seranserî Kurdistana Sûrê karek dihat kirin, ew jî çêkirina Encûmana Neştimanî Kurd bû. Belê. Desthilatiya Sûrê wek ji xwe re xewn didît ku yanê li deverên Kurda ku wê kanibê di rêya alîkarên xwe re, derdora xwe re yanî pêva girêdayî Çi rêxistin, çi sîstêma sêxurî ku çandibû di nav Kurdistana Sûriyê de, ê kanibê rê li çalakiyên siyasî yên kurdî din bike. Lê hew jî xewn bû jê re, gava ku li Efrînê mîtîng, encûman li dar xist, xwest hêza xwe nas bike, Bi piraniya Efrîniya bi encûmenê re bûn. Ji ber vê di warê keftinê de bi lez ji PYD'ê ew ji PKK'ê hat xwestin çekdarên xwe ji Qindîlê daxînê deverên Kurdî. Yek ji wan deverna jî Efrîn yanî daxînê Amûdê, daxînê Kobaniyê de li seranserî Kurdistana Sûriyê û bi va awayî Anîn yanî van çekdarna kanîn rêxistinên çekdarî girêdayî PYD'ê li saz bikirana û li Efrînê jî bi va rengî li saz kirin rêxistin û kî ji xwe re kirin armanc? Alîgirên El Partî, alîgirên Encûmana Neştimanî Kurd giya ku nehatibû çêkirin. Ku hatibû afirandin ji Kongraya Neştimanî Kurdî ya yekem. Yanî mebesta te doktor ku encamdana wê komkujiyê weke karvedanekê bû li dijî ragihandina damezrandina Encûmena Neştimanî ya Kurdî? Ew jî tê de bû. Ew yek ji sedemên sereke bû ya yên vê komkujiya. Ne tenê li Efrînê, li Amûdê jî, li Kobanê jî û li deverên din hemiyan. Baş. Baş e doktor. Piştî derbasbûna heşt salan ji komkujiyê, her sal di vî wextî de ew komkujî bi dilekî xemgîn tê bibîranîn û vejandin. Yanî pêwîst e çi were kirin ew kesên ku ew komkujî encam dane heta kengî wê serbest bimînin û azad bin, yanî dadgehek nebe we siza bide. Tabî yanî ev komkujiya wek hemî jî dibêjin yanî bi gotina nayê wesifkirin komkujiyeke pir pîs û reş bû û ev kesên bi va komkujiyê rabûne divê werin mehkemekirin. Bes bi çi şeklî û bi çi awayî? Divê PYD bi xwe wek partî, wek niha yanî di ku li xwe vegerê, heger bixwaze li xwe vegerê, ew berîgiya bi daxuyaniyeke giştî berferehî li ser va komkujiyê bisekinê, çima ev komkujiya kir û ji bo ji bo çi kir û di bin çi serpireştiyê de kir yanî. PYD bi xwe têvedayî bû ji rejîma Sûrî. Ji daxwaziya rejîma Sûrî PYD hev komkujiya kir. Çekdarên PYD hev komkujiya kirin ji ber ku kanibin di riya vê komkujina re komkujiyan re deverên Kurda kontrol bikin. PYD ew tenê dikarê û tenê dikarê weke partiyeke ew çekdar, sazgehên çekdarî bi dest PYD'ê dane û PYD wana bi rê ve dibe, dibê li xwe vegerê û ne jî şerm e û ne jî fedî ye yanê tiştekî bir yanê mêraniyek mezin e jî. Baş e ew ew li xwe vegere diktor. Beriya çend rojan komkujiya Amûdê jî bû di 27ê heyva şeş de. Hemû heftîk derbas bû. Behsa sulhê hate kirin û PYD daxuyaniyek daxwaza lêborînê kir û got me şehîdên we tomar bikin weke weke şehîd kesên ku hatine şehîdkirin li cem rêveberiyê her wiha wê tawîza madî û manewî bikin. Yanî lêveger bi vî rengî bê tu behs dikî yan çi ji vê lêvegerê bêhtir ji ber bersiva malbatên şehîdan ji vê lêvegerê pirtir sizadan e encamderên ji vê komkujiyê bû. Ji vê lêvegerê pirtir û ez dixwazim xuya bikim jî yanî yê xwediyê pêşneyarê yanî xwediyê vî karî Serokê Fermandarê Giştî yê Qesedê Berêz Mezlûm Ebdî bû ne PYD'ê bû. Bi daxwaziya Berêz Mezlûm Ebdî PYD'ê va tişta xwest bike lêborîn tenê ne kafî ye. Yanî qet bes nake lêborîn tenê. Divê PYD'ê ev kesên bi va karî qirêj rabûne yek û yek bi milet nîşan bide û wana mehkeme bike û ew kesên wê demê serkirdê rêvebiriya xweseriya ku ji aliyekî ve hatibû ragihandin û ta niha ji aliyekî hatiye ragihandin tenê ji aliyê PYD'ê divê wê kesna werin mehkemekirin. Tenê eno ev şehîd in û em ê wan nas bikin ev ne şehîd in ew nas bikin nas nekin şehîd in. Rast e lê ne kesin bê guneh in yanî tu gunehê wan tune bî gunehê wan tenê kurdperwer bî gunehê wan tenê di çarçoweya sûreke pêşeroj de dixwestin mafên kurdan rewe werin naskirin werin cîbicîkirin. Tiştî din kirin. Yanî ti qeza vana nekirin, tu vana tu guneh nekirî. Hev bi xwe şehîd in, rastî şehîd in. Yanî bi taybet ez ji Efrînê me malbata Şêx Henan, mala Şêx Nesan û malbatên din yanî hev kesên li Efrînê şehîd ketine bûne qurbaniyê çekdarên PYD wê demê û Rêveberiya Xweser yên serkirdeyetiya Rêveberiya Xweser ya wê demê ev kes gişt bêguneh in. Gunehê wan a gihevê Sûrî perwer in jî, neştiman perwer in jî, ne kes Kurd perwer in, Kurdistan perwer in. Bi xwe yanî malbat in qedeke kedeke vana pir mezin di têkoşîna ji bo azadiyê, ji bo rizgariyê, ji bo ji bo guhertinên li sosyal li Sûriyê werin kirin, ji bo mafên sosyal û dadmendiya sosyal yanî li edaletê îctîmaiyê ne tenê ev Kurd bûn yanî Sûrî bûn jî. Sûrî bûn gunehê vana çi ye ke ev kê werin kuştin? Ev tenê bi şekilkî hatin kuştin, bi rengekî hatin kuştin. Tenê hew kesên ku bi rastî girêdayî hin saziyên terorîst. Ew hin saziyên pir bi terorê dixwazin mafên mileta yanî devên mileta bigirin ti kes ti tiştî nexwaze. Ez werim bêm tenê tu şehîd î tu ne tu û ne xêrî te ev şehîd in erê te nas kirin baş e te lêborîn xwest baş e bes piştî vayê jî got ka dilê me rehet bibe û rastî jî em hevdu qebûl bikin û em zanibin gavin tên avêtin ji bo rêkeftineke kurdî û ji bo Rêzgirtina wekî dibên kurdî tê werê van kesna ne fedî ye ne eyb e tê nîşan bidê filan kes filan kes filan kes ev berpirsyarê vê komkujiyan e ev kesê ji milet re werin hewldan miletê wan jî nas bike û ji bo çi jî va komkujiya kirin tê wê hingê jî lêborînê bixwaze Tê dilê min rehet bikî. Baş e Doktor. Baş e gelek spas ji bo Doktor Ehmed Şewqî û çalakvanê siyasî.